Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Em Memûzînê beşa suh heşta rêzika 19 de mabîn em xwendina wê berdewam dikin. Ew jî ew ahû, ew xezal, ew xezala ku gelek xweşik û nazik û re'na û delal ew e ku navê wê Zîn e. Wextê xwe tenê dît, dît der û der xalî ne, vî wekî bê rezê mîra di birca belek de bê rezê mîra. Bija dibêje lew hate vî baxî ew perîzat. Ewa wek periyan e hat vî baxî da têr bike ji dest û xeman dat. Diqene ji destê xem û kul û derdê xwe şikayetê biket. Her lale li sîne bûne daxek. Îca hat wî baxî her çîçekek ya lalê wextê didî li ser singa wê dibû dax, dibî kulî, dibî birîn. Her xûnçe bi sohtinê çiraxek. Her xûnçe, her kulîlka ku hê venebî em jê re dibêjin nebişkivî wek çirakê singa wê dişewitand. Her darî li cismê bûne barek, gulnarî li qelbî bûne narek. Her dar li cismê wê bakek yanî barê wê ji xwe giran e, barek dî danî ser pişta wê. Ew çîçeka gulnara ya hinara ku hê nebî hinar wextê vedibin çîçekek sor e, ew jî qelbê wê bûn agir, nabû narek wek agirî lê hat. Tenha ku xwedî berek di dest bû. Wextê hat wî baxçeyî xwe tenê dît ku destê wê de kevirek heye, kuçik heye, berik heye. Ew sengî, ew kevir zebane ê ceres bû. Wek zimanê ceresê bî, wek zimanê zîla ku tê lêdan wek wî zimanî bî. Ew ziman çawa dengî ji zîlê tîne çep û rast jor û jêr li zîlê dikeve deng jê tê. Ew ku ji di destê wê de welê bî. Dem dem we dida li defî mermer bê şibhe dilê beran dibû ker. Dem dem ew kevirê ku di destê wê de ye, ew sengê ku di destê wê de ye li defê mermer dida. Yanî li erbana ku mermer e li wê de. Yanî singê xwe dida. Bê şibhe dilê beran dibû ker. Bê şibhe ew dilê wek beran qayîm û hişk û qayîm e jî dibûn ker paramparçe dibî ji kul û derdê vê birîndara hene. Gava ku nazer dikir li avan, xûn, ab e diçû ji her du çavan. Vêca wextê li ava dinêrî, cû cûbarê diherikê dinêrî, dibî xûn ab diçû ji her du çavan. Ji her du çavên wê jî xwîn dibarî adeta. Yanî şûna di vî baxçî de xweşîkê bibînit, şûna vî baxçeyî de rehetîkê bibînit, barê wê hingî dibî giran dibî. Rehetî jê re nebî lewra aşiq bî, lewra muhib bî, lewra evîndarek bî. Sehna rezî bû hewa ê bilbil. Sehna rezî bû hewa yê bilbil. Şadabî dikir bi avê gul gul. Ew sehna rez dibû cihê hewa û nefesa bilbilî. Şadabî dikir bi avê gul gul. Yanî em bijî keyfxweş dibî bi vê ava diherikî gul gul, ava gula. Yanî tu xweşî ji xwe re li vê baxçeyî de nedidît. Qet da ku bi rastî senewber dêma bi diyayî mihrî enwer. Qed bejn û bala wê ye. Ew qeda ku bi rastî wek senewberê ye, wek dara çamê bilind e. Dêma bi diyaî mihrê enwer, ew dêm yanî xeddên wê, xeddên zînê, em bêjin rû hinarkê rûyên wê, mihrê enwer wekî heyva ku nûranî, rohnayî jê diçû. Ew reng dida li ax û erdê, ew çend dihêsû ditûz û gerdê. Rengek welê dihat diket ser ax û erdê, her wiha xwe li nava tûz û erdê de divegevast. Gerdê. Axê dikir ax û ber dinalîn. Axê jî cere dikir ax û berê wê jî dinalîn, dibî nalîna nalenala kevirên wa erda. Daran dikir ahû û webelk dikarî. Ah û keser bi ser wa daran de dihatin, belg û pelê wa daran jî dikalîn, diviyan kalkala wa çêdibû. Yanî ev baxçe jî bi zînê re xemgîn dibî. Herdem ku dikir ji derdê yahû, Hingî ku derd û keserek pê de dihat got Yaho mêratê felek dikir siyeh bû. Ew neynika felekê, ew eynika felekê dibî felek dikir siyeh rû rûyê wê sipî dibî, rûyê wê reş dibî. Peşmûrde kirin bi rengê sorgul. Yanî bi rengê xwe sorgul peşmûrde kirin, perîşan kirin, efsûrde kirin bi dengî bilbil. Yanî bilbil jî mehzûn kirin bi dengê xwe. Hêdî deng ji va bilbila jî nedihat. Bilbil nedişî bibîte hevdeng. Bilbil nedikarî bibe hevdengê vê birîndara henê. Sorgul nedibû bibîte hevreng. Sorgulê jî nedikarî ji pê re bibe hevrengê wê yanî rengê wê bistîne ew jî bibe wek wê. Hindî ku di baxî de nezer kir, her çendî di wî baxî de, di wî baxê Îremê em bêjî di wî baxê Mîr de nezer kir nêrî, behsa xwe di gel gulê dizer kir, behsa xwe li wê gula zer re, ew gula dizer kir, behsa xwe bi wê re kir. Ev her du rêzikê hene di wê de de ne mewcûd in, belê min xwendin. Yanî ev Perîzade, ev xezala birîndar, ev ciwana re'na û delal, ev zîna wek va gula, wek va gulên tên tecbîhkirin di vî baxî de, xwest ku here nav rezê mîra. Piçkî hemdengkî xwe bibîne, piçkî derdê xwe bi we re par veke, piçkî xwe ji bîr vekir. Lê belê êş û derd û jana di dilê wê de nehişt tu xweşikê ji xwe bibîne. Dinêrî gulê jê re dibî derd. Dinêrî dar û vera jê re dibî derd. Dinêrî kuç û av û cû û cûbara jê re dibî derd. Dinêrî çi hema her derdê wê zêde dibî û ne dikarî keyfxweş bibit, lewra birîndar bî, birîndarê evîna xwe bî, evîndar bî, xweştivîkiyê wê hebî, dixwest ku bigihê xweştiviyê xwe, murad û meqseda xwe bikevit, bi vê muradê nediket, yanî muhibbî lazim bûya bigiha mehbûbê xwe, Seb xatirê mehbûbê xwe dûr ketibî, vê firqetê xweşî nedidayê, her dem bi ah bî, her dem bi nalîn bî, her dem bi keser bî, her dem bi kul bî, her dem birîndar bî. Heta carekî dî em bigihên hevdû, bibînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.